Em baş û çawana hêvîdikim û baş bin. Di vê kurta vîdyoyê de em ê behsa cînavan dirêzmana Holandî de bikin. Cînav yan jî domîr, cînavên kesayetî, personlik, namvordan. Her wiha bi berawerdî bi rêzmana Kurdî de her cînavek bi Kurdî beramberî wê bi Holandî çi ye yan bi Holandî beramberî wê bi Kurdî çi ye. Wekû nimûne ik yanî ez, yey, tu, û ew jî tu lê ji bo bifermîbûnê yan rêz lê ênanê ji bo kesên bi temen bêje tu dibêje û. Hey, hey wate ew. Ev ew jî ji bo nêrza tê bikar anîn. Zey, ze her du jî tê bikar anîn wate ew ji bo mêza. Yûlî, win, ve û vey, em, her wiha ze yan jî zey wate wan. Ev cînav bûn di rêzmana Holandî de her wiha cînavên kesayetî hene, personlik namvordan, eddamair şexsîye. Were wan bi hev re nas kirin. Cînavên kesayetî yên tewandî mey, mey, her wiha me, her du cînav bi Holandî, qateya wan bi Kurdî min yan jî me. Yew, ên ye her du jî çê dibin, wateya bi Kurdî te. Û, û, wateya wê jî bi Kurdî te. Ev cînav tenê ji bo diyarkirina rêzgirtinê û fermîbûnê tê bikar anîn, ji bo kesên bi temen wate. Hêm, hêm, wate wî. Har, har, wate wê. Ons, ons, wate me. Yûlî, yûlî, wate we. Hên, hên, her wiha ze wate wan.